Êrişên artêşa Tirkiyê li ser sînorê Kobanî û Girê Spî bê navber berdewam in û di encam da hin şervanên Hesevê jiyana xwe ji dest dan û hin jî birîndar bûn. Ew jî bû cihê metirsê li cem xelkê herêmê û ji bo helwesta xwe zelal bikin, îro ji hêzên Emerîkî dewreyên hevbeş bi hêzên YPG ra li ser xeta sînor meşandin, ta got êrişên Tirkiyê bisekinin. Ji 28 meha Gulî de heta bê navber dewleta Tirk û artêşa xwe li ser sînor gund û gundewarên Kobanî bê serûber gulabaran dike. Di encam da şervanên me şehîd ketin, birîndar ketin û herî dawê duhu keçikekî 10 salî bi navê Sara Mustafa bû armanca suîqasta dewleta Tirk û şehîd ket. Dewriya hevbeş ji bajarokê Şêxler ê ku li Rojavayê Kobanî dikeve hat destpêkirin û piştra berê xwe da Kobanî ta Girê Spî û li bajarokê Silûk bi dawî dibe. Li gor berdevkê Hesedê Mustafa Balî got rewşa li ser sînor qewimî pêwîst dike ku koalîsyon û di serî de Amerîka bi erka xwe rabin û sozên xwe pêk bînin. Her wiha Balî da zanîn ku wê dewriyên hevbeş demeke dirêj berdewam dikin ta got aramî li ser sînor bicî bibe. Ev rewş pêwîst dike ku koalîsyona navnetewî helwest nîşan bide, erkên xwe pêk bîne, sozên ku ji pêkhateyên Bakurê Sûriyê û ji gelê Kurd re dayî pêk bîne. Li ser wî esasî hîro danê sibê di dî meha cotmehê dewriyetê leşkerî ê koalîsyonê û hêzên me hevbeş li ser sînor ji gundê Şêxler heta Girê Spî wê sînor bişopîne, rewşa sînor bişopîne ji bo hinekî asta vê girgîntî kêm bike, rewşekî aramî ava bike. Tê zanîn ku di heyama çend rojên borî da artêşa Tirkiyê li seranserî xeta sînor ji Rojavayê Kobanî ta Rojhilatê Girê Spî gundin li ser xeta sînor topebaran dike. û Serokkomarê Tirkiya Recep Tayyip Erdogan bîtirî ji carekê gurintî da ku dê operasyonekê li Rojhilatê Cemê Firat li darxin. Piştî aloziyên li ser sînorê Kobanî û Girê Spî û topebarana artêşa Tirkiya ji bo sivîlan û nuxteyên Hêzên Sûriya Demokratîk, îro dewriyeke koalîsyona navnetewî û YPG bi awakî hevbeş derketin ser sînor ji bo çavgîriyê bikin. Mahmûd Balî dengê Amerîka, gundewarên Kobanî.